Divê hemû lehengiyên li ser vê axê bên nivîsandin. Bi vê bîr û baweriyê behsa welatê xwe Kurdistanê dike. Çendîn destane, qehremanî, serhildan, komkujî li ser vê axê rûdane. Divê bibin malê dîrokê û rastiya neteweyekê neyê jibîrkirin. Peydakirina van rastiyan ne gotinek ji rêzê ye û ne jî planeke hêsan e. Lê belê çaxa kesek van armancan di serê xwe de bimeyînîne, wê pêk bîne, lê berdêl giran e, dibe can be. Mehmet Aksoy, Firaz Dağ. Çirûska lêgerîna li rastiyê. Dîtina wê jî şoreşek bi serê xwe ye. Ber bi pêk anîna xeyalan ve. Îro weke navekî dibiriqîne û di Kurdistanê taybet Rojava de xwediyê şopeke kûr e ku dûmana demê jî nikare wê veşêre. Rêwîtiya Fîraz Dağ bi eslê xwe ji Elbîstanê ya Meraşa Bakurê Kurdistanê ye. Hîna ew di temenê zaroktiyê de bû, malbata wî berî 39 salan ji ber faşîzma dewleta Tirk penaberî Îngilîstanê dibe. Ji ber Elewî ye, rûyê zordestiya dewleta Tirk baş di komkujiya Meraşê de nas dike. Ji hingî ve baş hîn dibe ku rastiyek heye divê derkeve û her kes bibîne. Laşê wî li Ewropayê mezin dibe lê di hiş û aqilê wî de tim lêgerîn heye. Ew xewna wî zorê li hişmendiya derdora wî dibe û nakeve xefka sîstema kapîtalîzmê. Wiha mezin dibe û dide riya danasîna rastiya Kurdistanê bi dinyayê. Di serdema xwendina dibistanê de pirsên di serê wî de zêde dibin û hîna dipirse û li bersivê digere. Tam di wê demê de di nava xebatên ciwanên Kurd yên li Ewropayê de roleke çalak û aktîv dilîze. Vê gotinê hêz da armanca wî. Welatek li pêş çavên tevahiya cîhanê tê talankirin. Mirovên wî têne kuştin. Erdenîgariya wî ya weke bihuştê tê şewitandin û li hemberî van hemûyan bi xwîna zarokên xwe yên berxwedêr şîn dibe Kurdistan. Fîraz Dağ heta 26 Eylûna 2017 jî li Reqayê bû. Heta wê çaxê hevaltî bi gelek şervanan re saz dikir. Heta wê kêliyê jî pendên dilsozî belav dikirin û hestên hezkirina ji axa xwe re dida her kesî. Bi rihetî û kêf di nava wê zehmetiya şer de cihê xwe digirt. Dibe gelek kes berê xwe didin Ewropayê. Ew ji wê derê hat Rojava hew ji bo dîtina rastiyê. Karîbû wê rastiyê peyda bike. Lê vê carê Fîraz bi xwe bû rastî. Û ket nava dîrokeke tijî qehremanê. Dibe filmê wî bi serî nebû lê îro jiyana Firaz Dağ çîrokên bi dehan filman tije dike. 26 Eylûnê di êrîşeke çeteyên DAIŞ'ê de Firaz Dağ tevlî nava refên şehîdên azadiyê dibe. Ew jî bû dilopek û pirra di navbera mirin û jiyanê de. Wî jî karîbû gulekê li nava axa Kurdistanê bi xwîna xwe bipişkivîne û welatê xwe bixemilîne. Ne tenê rojnamevan û derhêner lê belê ew bû parçeyek ji şoreşa gelekî. Pê re bû yek beden û bû xwedî heman armancê. Kevneşopiya ragihandina azad ji Xelîl Dax wergirt, îro navên wan li tenişta hev e. Li rastiyê geriyan û dîtin. Li welat digeriya Rojava û hemêz kir. Li serfiraziyê geriya û bû şehîd. Çi rastî heye ku nehat gotin, heqîqeta heyî ev e, Fîraz ji Kurdistanê hez kir û ji bo wê canê xwe da. Rûpelên dîrokê dikarin bi vê rastiyê werin pêçandin, Fîraz Dağ şehîd e. Benim oğlum Deniz oldu, Deniz. Benim oğlum Yusuf oldu, Hüseyin oldu. Benim oğlum Mahir oldu, İbrahim oldu. Benim oğlum Kürt halkı oldu, Kürt halkı. Ah benim oğlum ah. Benim oğlum tepeydi dağ oldu. Benim oğlum emekçiydi emek oldu. Benim oğlum gündü güneş oldu. Benim oğlum halk oldu halk. Hoşça kal oğlum hoşça kal. Hoşça kal yoldaşım hoşça kal. Hoşça kal uğurlar.